هر مرۆڤ وەک فرشتەك li vê jîhanê ji dayîk dibe û lê dijî. Lê ciyanê de gelek stem hene. Ji ber vê yekê ji mafê her kesî ye ku mafê xwe li vê dunyayê nas bike. Dem baş guhdarê Radyo Dengê Zelal di navbera mafê mirovan stavê xwe ji werçînin em pêvîne ku hûn sûdake bi guhdarkirina xwe ji vê navberê bistînin. Rêkeftin û peymanên navdewletiyên girêdayî bi mafê mirovan em karin hilbijêrin di pênc beşan de. Ya yekem rêkeftinên û peymanên yên ku bi giştî kar dikin. A duyem rêkeftinên yên ku bi taybetî kar dikin wek grûpekê ji biryarên yên ku ji netewên yekbûyî derketiye. A sûyem grûpekê ji rêkeftinên bi rêxistinê ji bo mijarnê taybet. A çara jî ew e grûpekê ji biryarên ku ji welatiyên yekbûyî derket. A pênca û dawî jî ew e rêkeftinên û peymanên yên ku li ser çarçewa heremî kar dikin. Di destpêkê de guhdarê mêhêja em ê bêtir şirovekirin li ser rêkeftin û peymanên yên ku bi rengekê giştî kar dikin. Helbet berî niha jî me gotiyê peymana tewên yekbûy ew a herî yekem e ku li ser civaka navdewletî dike wek biryarekê ku parastina her mirovî bike ji azadiya kesayetiya wî. Herûha ragihandina jîhanî jî ya mafê mirovan me berî niha jî ew jî gotibû di sala 1948 de hat ragihandin. Lê piştre jî peymana navdewletî ji bo mafên civakî û aborî û çandî di sala 1966 de hat derketin. Wek peymanek navdewletî jî ji bo mafê mirov yên sevîlî û siyasî ew jî di sala 1966 de bû. Guhdarê mêhêja piştî wê dema de jî gelek peyman û protokol ji bo mafê mirovan hatin ragihandin. Lê niha jî em ê bêtir şirove bikin li ser rêkeftin û peymanên yên ku bi rengekê taybet û bi rêxistinî kar dikin ji bo mijarekê taybet. Tevlî vê yekê peymanên cunêfiyên her çarayê di sala 1940 û nihan de hat ragihandin û ragihandina netewên yekbûyî ji bo ne wek hevî çareser bike di sala 1966 de. û rêkeftina navdewletî ji bo çareserkirina hemû pirsgirêkên yên ku cudayî navbera netew dixe di sala 1965 de hat ragihandin. û rêkeftina navdewletî jî yan ku li dijî kesên ku li dijî mirov kar dikin û tekêlîkê nexweş pêr dikin ew jî di sala 1984 de bû. û di sala 1979 de jî rêkeftinek navdewletî hat ragihandin ji bo bidawîkirina hemû biryarên ku li dijî jinê kar dikin. û dîsa jî di sala 1989 de jî rêkeftinek navdewletî ji bo mafê zarokê derket. Belê guhdarê mêhêja em ê niha şirovekirin bikin li ser mafê mirovan li gorî çarçewayê herêmî. Lê di wê demê de jî gelek peyman ji bo vê yekê hatin ragihandin. Yek jê peymana Ewropî ya mafê mirovan ji bo azadiya wî di sala 1905 de hat bikarkirin li ser di sala 1935 de û tevlî wê bû çel dewlet. Peymana Amerîkî ji bo mafê mirovan di sala 1967 de ew jî ketkar de di sala 1978 de di meha hefta de û tevlî wê bû 35 dewlet. Ragihandina Cezayirê ji bo mafê mirovan di sala 1976 de. Peymana Efrîqî ya mafê mirovan û mafê gelan di sala 1980 de dest bi karê xwe kir di sala 1986 de û tevlî wê bû 53 dewlet. û peymana Erebî ya mafê zaroka ya ku hat ragihandin di sala 1988 de. û ragihandina Qahîra ji bo mafê mirovan di Îslamê de di sala 1990 de hat kar anî. û di dawiyê de jî peymana Erebî ji bo mafê mirovan di sala 1994 de lê ev peyman bi kar nehat.
گهدارê me hêja di dawiya vê xelekê ji navbera mafê mirovan gelek spas ji bo we bimînin di hêviya me de di xeleka bê û bêtir şirovekkirin li ser peymanên yên ku ji bo mafê mirovan kar dikin. Ji Radyo Dengê Zelal slavê me ji bo we bimînin kêf û xweşiyê de.